Ez ê vegerim Hewlêrê bême stûdyoyê. Mêvaneke min heye ji zû ve we belkî rû bi rû nedîtibe ji zû ve ji ber ku di zindanê de bû, hepiskirî bû li Tirkiyeyê. Piştre ji zindanê azad bû, hate berdan. Dozeke wê heye li vir li Başûrê Kurdistanê, dozeke gelekî balkêş e bi rastî. Ez ê niha li gel wê biaxivim. Hozan Canê niha li gel min e li stûdyoyê. Tu bi xêr hatî. Wey spas nav xêrê da ve hêvîdara delal. Wellehî ev doz dozeke gelekî ecêb e ku îro mehkeme hebû ez dibêjim derbarê wê de. Çi mesele bû ew yek derketibû xwe xwe kiribû Ozan Canê û weke ku tu bî li vir li li Başûrê Kurdistan derdiket bernameyan stran digotin. Her kesî jî yanî nizam gelek kesê ku te nas dikirin 100% bawer nekirine. Lê ê ku nizanîbûn bawer kirine. Erê. Çi mesele? Berî ku ez herim nava wê çîrokê ji malbata Rûdaw TV re zor zor spas dikim. Her rojê min ê ku ez gav davêjim tengasiyê bi rastî jî li cem min e. Silav û rêzê min ji hemî her çar perçeyê Kurdistan re bi taybetî ji te re û ji malbata Rûdaw re. Belê meselekî wer hat serê min nizanim ez merû ku dera wî bigire nizane nîqaş bike nizane bêje. Her wekî te jî anî ziman îro em derketin dargehê bi xwe nehatibû du avûkatê wê hatibû. Li vir e? Erê li Hewlê ji Hewlêrê ye. Du avûkatê min jî ez beşdar bûm. Hakim gelek em gudar kirin. Avûkatê wî nizanîbûn ji bo çi hatiye wê derê jî. Nasname destê wan daye û aqasa kaxit û tişt wan re çûye. Ema nizanin ji bo çi hatiye. Heqa tişt li ser televîzyonê Kurdistan bi rastî jî ez nêzîkê sê çar sala di zindanê de mam. Yanî Kurdistan çawa wî gotin va canê ye. Yanî eqa dengê min gudar kiribûn, ez rû bi rû ez hatibûm Kurdistanê hin bi hizba re hin bi gel re min konser dabû, min rû bi rû dayî stendin kiribû, min televizyona re rû bi rû dayî stendin kiribû. Dertê ekrana dibêje ez heyran canê ama li hemî CD'yê min 17 CD'yê min fotoğrafê min derdixîne, fotoğrafê xwe li ser dixîne û difiroşe çar pênc sal e. CD jî firotine? CD jî pir firotine, fotoğrafê xwe li ser xistine zaten televizyonê ku lê derketiye wan televizyon dibêjin me xapandiye wer dibêjin. Ew televizyonan da dawiyê da giştikî hemî tiştê wî tov kirinin, tomar kirinin, kirine wekî sî ewekî, kirine wekî klîbekî me ew teslîmê mehkemê kir. Dibêje evî çiqa derew kiriye 13 14 CD'yê canê hemî fotoğraf derxistiye, xwe li ser xistiye, firotiye. Ne ew tenê jî di bernameyê hemî hizba da ne hizbekî tenê di bernameyê hemî hizba da derdiket. Me xwe dernexistiye bi rastî. Na ez anim we dernexistiye. Tiştê wisa em Me gote hay jê hene. Me got her royê min ê zor û giran bi rastî jê Rûdaw TV ji ber wî min got li cem min bû. Rûdaw TV ez nas dikirim. Tu wextî wê keçikê nekir dewsa min. Komplokî gelek mezin bû ez bêjim ka di mehkemê de wê belî bibe. Çi encam derket îro ji mehkema we? Îro ji mehkemê em gudar kirin hemî me gote ez li Almanya dimînim ez her tim nikarim werim. Hêvîdar im ez li vê derî jî bang dikim li tevahiya hikûmetê Kurdistan, li edaleta Kurdistan, li mehkema Kurdistan. Bira edalet û hiqûq çi heq kiriye divê wî bikin. Ne terazî alî me bikin ne alî wê bikin. Teraziya heq û hiqûqê ez dixwazim li vê derê bi kar bê dayînê. Di şexsê min de hemî hunermendê Kurdistan mafê wan bê parastin, mafê wan bê tomarkirin. Yê min nêzîkî 35 40 salî min e ez di hunera Kurd bin. Şeş heft saliya xwe de dest pê kiriye. Hemî Kurd çar perçe min nas dikin. Ez dixwazim bi rastî jî me biparêzin, yê weke me biparêzin bi taybetî hunermendê ji me biparêzin. Ew kî ye, çi tişt e? Ew jî bi hunerê re mijûl e di jiyana xwe ya asayî de jî yanî hunermend e, weke hunermend tê naskirin? Wele qasê ku min di bernameyê wî yê ku di televizyona de gotiye klîba de gotiye çêkiriye bi dengê min Ez ketime zindanê, belkî berê zindanê jî demekê ez pê nehesiya min bi dengê min klîp çêkiriyê bi dengê min diçe daweta CD'yê min du heviyê daweta hene. Playback dike. Playback dike bi dengê min daweta şahiya îcar çiwala. Li Enkawayê li ewê li Mesîf yekî bi torba pere ser serî wî da dibarîne hemî gi vîdyo nin. Gi îspat bûnin, tespît bûnin. Hakim bi xwe gubê ez nizanim ez çi bêjim. Dibê tiştekî a ne li Kurdistanê dinyayê de nû diqewime. Cesaretekî pir mezin. Em dixwazin were biaxife ka kî wî aniye vî merhelê, kî vî destekê daye wî, çewa mero rabe tu jinekî bê ege tu mafê jinekî bixwî. Îja mafê jinkî normal jî nîne. Ew jin dîl hatiye girtinê, destê dijmin daye û di zindanê daye gelek zor û zehmet û îşkence kişandiye. Mero çewa mafê wê jinê pêk dike dixwe. Yanî cesaretekî mezin bi çi edaletî bi çi hiqûqî wî çêkir ez nizanim. Lê gazinê min hemî tevahiya Kurdistanê bi rastî gere roa royîn da rê nedana vê. Gere rê nedanê. Îca niha rê jî danê çû qewimî divê jî îro şinda li cem min ciyê xwe bigirin. Alî min bikin, dengê xwe bidin min. Wela divê Kurdistan gere re bi ser ning yanî mafê jinekî aqasa hatiye bindestkirin. Ne ne mafê şexsê min, mafê hinera min tenê jî nîne hêvîdar. Telîf e yanî heqê telîfê heye li her dera dinyayê. Keça min gotiye ya min e, malbata min gotiye ya min e, bavê keçikê re gotiye zilamê min e û Arîf Sax mamostê min e gotiye Arîf Sax mamostê min e, Ozan Aydin gotiye hevalê min ê mektebê ye, Ozan Aydin hevalê kalkî wî ye. Hevpeyvînê te hemî xwendine te çi gotiye li ser xwe dubare kiriye. Hevalê keça min e, ne hevalê min e jî, ne hevalê Aydin e jî. Ozan Aydin jî gotiye eva hevalê min ê mektebê di ewekî wî de min CD'ê de gudar kir. Dibêje Ozan Aydin hevalê min ê mektebê ye. Ez silavê xwe jê re dişînim. Heyla lê dayê li min bira pir hez dike ez ji bo wî diyarî dikim. Di televîzyona Azadî Kurd TV de dibêje. Mafê min heye evan televîzyonê derxistinin mafê min îro heye ez mafê xwe ji giştika bigirim. Ez ê bigirim. Belê, belê. Tu yanî tu hêvî dikî ku dawiyê de ev ev mehkeme di berjewendiya te de dawî lê were. Erger ki edaletekî hebe li Kurdistanê, hikûmetekî hebe, heq û maf û edalet ji bo jinê hebe û kes vê bêwijdaniyê qebûl neke, divê gere mafê min bidin. Ew televîzyonê wê derxistinin divê ew jî gere mafê min bidin. Çimkî ez di zindanê Tirkiyê de hêvîdar gelek min îşkencê giran kişand. Gelek gelek. Yani jineke Kurd di binê eqa îşkenceyekî giran de be û dawiyê de wî mirî bibînin û li Kurdistana ku ez ji bo axa wî diçim mirinê, Kurdistana ku min ji bo wî sîleh rakiriye, Kurdistana ku min ji bo wî canê xwe daye, mafê min bo xwe bide yekê din. Em ne edalet. Divê hemî serok û rêber vî dengê min bibîzin. Ez di zindanê de bûm hûn li min nebûn xwedî. Ama bes niha bibim xwedî. Hêvî dikim encameke baş di berjewendiya te de ji vê mehkemê, ji vê dadgehê derkeve ji ber ku bi rastî hem mafê te yî hunerî hatiye xwarin, berhemên te hatine dizîn, hem jî yanî tiştekî meseleyeke derûnî ye, nexweşiyeke xwe xistiye cihê te bi hemû rengî. jî dike bi navê min tere dibêje di CDK de gotiye ez hunermend canê, hozan canê me, bedena min pir bi qîmet e, ez kî saetekî min bibe were cem min Pênc defterê ne divê ji yê dînarê em Iraqî ez qebûl nakim, ez wî pere qebûl nakim. Divê ji pênc defterê Emrîkî. Ev gişti gotinê wî ne gi hatine kişin gi CD destê me dane. Yani avaya mafê min ê exlaqî jî têk biriye. Sifkatî ye yani sifkatî yani ev kiriye. Gerek Kurdistan vî tiştî qebûl neke ya jinekî Kurd im. Hunermendekî Kurd im, ez hatim girtinê bi rastî jî Alman, Fransiz, hetanî serokê Kanada bile ji bo min kete tevgeriyekî û min ji wê zindanê xilas bike. Hêvî dikim ji îro şûnda Kurdistan jî vî tiştê bike. Hemî hizb, ne hizbekî. Îro ez daxwazî tek ji hizbekî nakim. Ji hemî hizba dikim, ji hemî gelê Kurd dikim. Di vê dawê de, di vê ewê de ez ena zinda bira Tiştê min ê exlaqî were rastkirinê ku ez huner erê. Yekîtiya hunermendan yanî evana hemû Hakim gotiye hakim dibêje dibê eger ku ji ew ê werin dibê rewşenbîrî were bêje eva rast ev hune hozancanê ye ev ne hozancanê girêdayê me nîne. Divê ew şahidiyê bikin. Erê şahidiyê bike. Divê sê hunermend werin vî tiştê bêjin. Tiştê derew nîne. Dinya zane ez hunermend canê min. Ji min re hakim got tu dixwazî dikarî kî madem kî tu a qasa bi nav û dengî di dinyayê de û tu a qasa hatî girtinê hem hêla siyasî de hem hêla çand û kultû ziman de. Gote kimliga xwe derxe bide min. Min sê kimlik danîn cem. Yê sînamê, yê derhineriyê û yê lîstikvaniyê. Û qava navnetevî da kimlik dane min min ew dayê. Fîlma min a Şengalê gotiye ev fîlm min çêkiriye. Derdê divê ve fîlm yê min e erê. Û nîqaşa fîlmê dide ser fîlma min divê ve fîlmê min e. Û yanê ki ez ji bo wê fîlmê ez 4-5 sal di hundir de riziyam. Ez ji bo çanda Kurdî Çi hat serê min her merû nikare biaxive. Xwedî li hemiya derketiye. Erê. Tawan e bêguman lê ji ber ku li ber destê dadgehê ye mirov nikare tê de biaxive. Te her tişt eşkere got. Ew aliyên pêwendîdar jî te dengê xwe gihande wan hêvî dikim encamekî baş jê derkeve. Ez dixwazim dawiya dawî kampanya zimanê Kurdî heye li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê du saetên dersa bijarte ne ji bo zarok ji xwe re hilbijêrin. Em bang li wan dikin bi riya kesên naskirî, şexsiyetan, siyasetmedar, hunermend û ew kesên ku xwe berpirsyar dibînin. Dixwazim tu jî bangekê bikî. Êkî riya ziman û çand û kultura hunera Kurdî dikişîne û yanê rêdîtiya wî dike, şivaniya wî dike hunermendê Kurd in. Divê yekîtî hunermendê Kurd sereke tim bi zimanê xwe bi nivîsandinê xwe bi xwendinê xwe bi Kurdî bikin. Û dibêje niha dibêje dibêje bijmêrin kî du saet ders bidin. Ez hemberê vî me. Çima hemberê vî me? Di dewleta Tirkiyê de nêzîkî 80 milyon kes heye, 40 milyonê wî Kurd in. Bira zimanê resmî tirkî be, zimanê duyemîn kurdî tê de bicî bibe. Divê kurd girabin ser ninga zimanê kurdî di binê sîmogeriya dewleta tirk de bê sîmogerkirin kî zimanê kurd bibe yê duyemîn ne bo du saeta hilbijartin mecbûrî yê tirk jî vî dersê bigirin. Kurd jî dibêjin heta ku ew çê bibe, meselen dersa bi zimanê dayikê, perwerdeya bi zimanê dayikê, ev her du saet hene bi kêmanî bira zarokê me ji va her du saetan îstîfade bike. Tabii ki ji fayde bike. Çiqas nîv saet bi jî boyê wan faydekî pir mezin e. Helbet kî destek didim. Lê eger ku were ser heq û hiqûqiya zimanê kurdî divê di wî dewletê de bibe zimanê duyemîn. Çimkî miletê Kurd bi rastî jî pir e. Lê ne di wî dewletê de jî nazanî tiştekî ha heye. Her Kurdekî di warê xwe de bi Kurdî biaxive, Kurdî rayê zarokê xwe bidin, Kurdî bixwînin, Kurdî bêjin û bi televîzyonê Kurdî li ser xwe esasî bigirin, bi zarokê xwe bidine gudarkirinê, zimanê Kurdî wenda nabe. Gelekî spasiya te dikim. Ez gelek careke din bi xêr hatî hem xêr hatî Kurdistanê hem xêr hatî Rûdawê. Hozan Canê mêvana me bû temaşevanên hêja. Gelekî spas. Gelek gelek spas dikim.